Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji Allahê Rabbil Rabbi alemê ya. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bi aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî gudriya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevana gelî xwişk û birayên hêja. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Hûn tev de bi xêr hatin ser çavar hatin ehlen ve Qadir bila Temaşevanek dipirsê dibê ma pîreka bi hemle bila rojî bigirin an na? Ew keyfa wê zanê. Karê bigirê jî karê negirê jî. Xwedê Teala ruxset daye. Ya ku bi hemle jî bê û ya ku şîr jî bidê zaroka xwe ruxset yanî serbestî ji wa re heye ku negirin. Wexta ku ji bo zaroka xwe bê em nagirin, bila zerar negihê zaroka me ya bila şîrê zaroka me kêmayî nekeviyê de, ev hingî pişt re wê qeza jî bikin, gava rehet bûn, şîr qut bû, zaroka xwe ji şîr qut kirin, ew ê qezaya xwe jî bikin û ji bo her rojekê jî wê kefaretê xwe jî bidin, mesela 15 milyona yan jî sê kîlo genim wê tiştekî wilo bidin. Lê wextê ku bê em ser xwe em rojî nagirin ji bo xwe ne ji bo zarokê ew hingî wê qeza bikin kefaret nîna û ya baş jî ew e ku rojî negirin. Lewra divê ku ew zaroka we ber bavêjê ji ber wan herê yan jî şîrê zarokî kêmayî têl keviyê de ji xwe vî zemanî kes şîr nadê zarokê xwe va şîrê tozî Va şîrê ne baş didine zaroka. Yaw herin şîrê çêleka bidine zaroka xwe çêtire ji vî şîrê toz ê hazir ku dikirin. Yanî ev şîrê fabrîqê evê tozî ku difiroşin li eczana, li eczexana difiroşin yanî wî şîrî nedine zarokê xwe ya hûn hûn çi bidine zarokê xwe ji wî şîrî çêtire. Şîrê ku toziya kîzanê çi tê de ye, çawa dikin, çilo dikin, çi maden di nav de hene, çi madde di nav de hene, yanî zerar e. Ez tewsiye nakim ku nûyî şîrî bidine zarokê xwe. Gelî temaşevan e. Şîrê çêleka bidine zarokê xwe çêtir e. Deyîdî got bê wela zehf ev şîr giran e, bila çi bikin? Ez ê bila yaxa wî bikelên bikelênin tûka wî çiqa tûk li ser ket tûka wî bi ser bigirin teqene sivik bibê û avnê jî berdine ser hinekî wî şîrê çêlekê sivik bikin û bidine zaroka xwe çêtire ji wî şîrê toz mezine î bihaye jî û zerarê wê jî hene a wî şîrê toz nedine zarokê xwe. Belê gelî temaşevana ser çavara hatin aleykumselam ve rahmetullahi ve berekatuhu hevalên got selam danem ji waret bê aleykumselam xwedê ji we razî bê. Hevalê got tê dixwazin wene weşana zindî bila kerem kin. Hevalê İslam bila kerem kê. Hevalê İslam taqîbçiyê te got nebû bine hezar weşana zindî tu nikarî vekê tu nikarî werê jî êdî Qusurê nemêzena. Ji min sebînê ser çavare ehlen ve sehlen. Hevalê sonsuz bê min bêne weşana zindî ser çavê min ra ka mêzên taqîbçiyê te hezar hebin a vaye hene. Aha min tu şopandî kerem ke were. Weşana xwe zindî veka. Divê wexta ku em Quranê bixwînin, em xwe dirêj bikin, lingê xwe ber dirêj bikin çawa ye? Ji bo ku em rehet bin, tu gunhê wê nîne. Yanî te Quran xwend, ne lazim e îllah tê halo ser kaboka tê rûniştî bê. Nexêr, tu lingê xwe dirêj bikê, dirêjkirî heta ser kêlekê bi her hawayî dikarê Quranê bixwînê. Pal dayî bê, gêrkirî bê, lingê te dirêj bê, bi her hawayî dikarê Quranê bixwînê. Tî bi çi awayî rehet bê wilo Quranê bixwîne. Lewra ev ne bêhurmetîtî ye tu ji ber wilo wilo dikê. Ji bo ku tî rehet bê tu zirara wê nîna. Dibê selam aleykum aleykum selam min pere dîtina ma çi bipirsê te xweyî nedît karê bikê. Merhaba ser çavar hene wesana qewet bê tera qewet bê. El Mêrdînê ma Mêrdînê. Gundê Kerbora Xelîla. Tişk û dî. Ez midyadê. Ser çavana ene wisa tu çi îşî dikî? Wallah em partiyê qedayîf netewa. Ha, tu qedayîfê çêdikî. Ê? Min fêm nekir dîsa bêjam. Wala dengê te nayê, dengê te nayê. Ez ez te fêm nakim ya wî guhikî derxa guhik derxa bi telefonê biştexile guhik derxa. Min got sadık künefe nas nake sadık künefe. Ez te fêm ya guhik derxa guhik derxa guhik derxa. Bebe zahmet ne Ez te fêm nakim ez te fêm nakim guhik derxa guhik derxa. Hocam sadık künefe nas nake. Sadık ha sadık künefe sadık. Tamam min fêm kir min fêm kir sadık künefe. Erê erê. Ara Erê. Ez gidene. Ser çavana. Ya dengê te weke got çavekê de bê. Weke got çavekê. Dengê te li min vegerê. Dengê te li min vegerê. Dengê min li min vegerê. Min got ez Ya guhkê xwe derxa. Guhkê derxa. Ne qewet bê ji we re qewet bê. Ha ser çavê min re li Sadiq Kunefê da li Midyatê baş a Xwedê qewetê bidê we. Erê erê. Wala min ne Erê erê mezene gelî temaşevana. Ha heta ew peqlewa ew kunefa ew qedayîf heta got çê bê hosta kek jêre lazim e newlo. Bê hosta çê nabe. Hostatî jêre lazim e. Ew malzeme ozel malzemeyê wê hene newlo. Heta ku ew malzeme hemû lev kom nebin û hostakek bi zanebûn wa çê neke nabê peqlewa. Heme her hevîrê ku şîranî kete tê de dibê peqlewa. Ê her hevîr ez şekir lê bikim dibê peqlewa nexêr. Ê naxwe Her kesê ku bê hema tiştikî îslamê bê ez misliman im tiştikî îslamê pê re hebê ew nabê misliman. Erê. Kan vî bên mala Elî Kerem ka mala Elî ye Kurdî. Mala Elî ye Kurdî kerem ka. Çima tu xeber nadê? Navê xwe daniye Mala Eliyê Kurdî welhasil mezina bê çawa her hevîrê ku heme şîranî kete nav de navê peqlewa navê kunefe nizan filan bêvan naxwe her dewleta ku her dewleta ku piçikî tiştê îslamî nav de hebê ji re nayê gotin dewleta îslamê. Mesela ev dewletê rojhilata navî tiştik newa Li gorî îslamê hene êdî ew ew nabine dewletê îslamî. Heta ku bê dewleta îslamî divê ku hemû ayet û hedîs bike anayasa. Nabê dewleta îslamî. Kerem ka. Çima? Belê gelî temaşewana, gelî xwişk û birayên hêja, el gundê Kerboranê Xelîlayê ma. Cana dibê filan dewleta dewleta îslamê ye, nexêr. Ti dewletê îslamê nînin. Êla xwe jî ez ê hevîrekî çêkim. Piçek şîranî, şekir, şerbeta şekir kime nav de ez ê bê bû bû peqlewa. Tê tê qebûl kê? Ez ê kêlwa peqlewê mesela 20 milyon ya 30 milyon ya ez ê firoşim. Ka çê dibê? Nexêr çê nabê. Ê her dewleta ku tiştî tiştikî wê îslam. Hoca hesabı te te. Ha niha dengê te tê. Ha te te guhkê xwe derxist temam a. Guhkê telefonê derxa temam a. Em ê heza te bikin. Ya dengê te dîsa nayê. Heval. Belê. Qusûrê nameze ya xwe te xweş nayê em ji bo li qulaqê teqbîz kim hesam xweş tê niha. Niha xweş e, niha xweş e. Tamam niha hesam xweş tê ne? Belê. Ez ê piskê ser bêjim. Bêje, bêje. Hocam niha mesela ez canlı yayına ez vekim mesela keçika re dekevim canlı yayına hem sohbetê bikin nêr nêta safî mesela caiz ne caiz e. Wala ne caiz e. Niyeta safî yanî tê îslamê ji ware bêjê. Ew ê pirsê dînî ji te bikin û tê cewab bidê. Normal hanê sohbet dibêje. Normal kêm nayê. Normal sohbet kurik û keçik nikarin bi hevdû re bikin. Yaw ana keçik wen keçik têne canlı yayîna min ez îslamê ji ware dibêjim. Ez pirsê dînî ji wa dikim. Ez cewaba pirsê wa yê dînî dikim. Ez îslamê ji ware dibêjim. Milet hemû radibê bê tu çima bi wan re xeber didê? Yaw ne heram e ne guna. Lê eva dinê ku normal sohbetê ez bikim ne behsa dînî. Heram e guneh e. Kêr nayê. Keçikan ku ne helaliya me bê normal sohbetê normal xeberdanê tu nikare pê re bikê. E peki xoca ez ê vê ji te re bêjim. Dîsa ez ê dilê safî bêjim yexlîş fêm neke. Na mesela tu jî wa xeber didê mesela yüz yüze ne mesela wilo caiz e acaba hanû dîsa pirsa ji te bibêjim. Nemê vêna ji boyî ez zanim ji boyî elmandina îslamê got ne wilo bê ez nikarim xwe bigihînime wa. Yanî çare nîna. Mecbûr e ew pîrek li her derê rût û tazî ne. Wextê ku ez textor bim ew pîreka rût û tazî were muayenexana min were xestexanê. Ez bêjim wela ta rûtî ez te tedawî nakim, ez te muayene nakim. Çawa ye? Kê nabê? Îslam dibêje wê tedawî bike, wê muayene bike. Wextê ku başqe textor tune bin, pîrek mîrek wekî dî textor nebin, ez tenê textor bim û nexweşeke pîrek wilo rût û tazî hate cem min, enika Îslam dibê wê tedawî bike. Îdî ev tedawiya dînî ji tedawiya bedenê ferztir e. Ev pîreka rût û tazî tê canlı yayîna min. Ez bêjim wela ta rût û tazî ez te re sohbetê nakim. Ê wê çawa dînê xwe nas bike? Wê çawa dînê xwe bielmê? Ev û ya weke te ne normal a. Ya min û te ne weke hev a. Ya te tu normal sohbetê dike, ê min ez tedawiya dînî û sohbeta dînî dikim. Birê xoca. Ha. Xwedê ji te razî be xoca. Xwedê ji te jî razî be. Tamam xoca ez te gelkî negirim. Ez ji Miqrê min te Miqrê rast kir ne? A nas dikim. Xwedê ji te razî be. Min got te Miqrê nas kir? Belê belê Miqrê nas dikim. Belê. Tamam xoca ser çava û xweda xêrê be. Ser çava re xwedê selam. Ya temaşevaneke min Sebînî gotiya İslam ülkeleri barbar. Ya ka İslam ülkeleri? Dewletên İslamê em dibê tunne ne tunne. Dewletê İslamê nînin. Ev dewletê ku hene ne dewletê İslamê ne, dewletê layıqlıqê ne, ê komünîzmê ne, ê sosyalîzmê ne, dewletê Rojhilata Navîn hemû xeyrî İslamî. Yönetimin, layıklıka, demokrasiye, komünizma, sosyalizmiya. Heta dewlet bibe dewleta İslamê dibe ku qanûn û qanûna İslam. Selam aleyküm. Xêr hatî. Nasılsın amca? Başin. De devê xwe veke, devê xwe veke. Dışarıdayım. Ya tişnabe lo kes te nabînin o. Ê de xeber da. A bele ez xoce ma ma tu kurmancî nizanî kurmancî. Biliyorum. Ê de kerem ke kurmancî biştexla de xeber bida. Ez anlıyorum. Çavayı başı. Başin yani sabi. Deka kerem ke min got pirsê te hat kerem ke pirsê xwe bêje. Çi bêjim? Pirsa bike pirsê te hene pirsê te. Pirs çi? Çi? Uro pirs pirs. Ma tu pirsa nizanî çi ye pirs. Yok bir şeyim yok. Soracak bir şeyim yok. E haydi bi xatirê te haydi bi xatirê te. Em ji fêm nakin ya. Görüşürüz. Ya dibê dinanê bi têşê ma çi bikim? Wextê ku tedawî ew îlac mecbûrî bin tu wa îlaca bixwê ne ji bo wilo bê dinanê te wê bêhişê temam dikarê rojî negirê. Lê wa îlacê xwe dikaribê paşî bê de bixwe yan fitarê de yanî ne îleh biro. Ew wextê ku rojî girtin bibê sebebê êşê dikarê negirê. Mesela dewletên İslamê nînin. Ev dewletê Rojhilata Navîn yê Ortadoxî ne dewletê İslamê ne gelî temaşevanan. Dewletê qanûnê beşerî ne, dewletê layıqlıqê ne, komünîzmê, sosyalîzmê te eleqa wa İslamê peve nîna. Yani biçikî tiştikî nuqteke maddeke İslamî tê de heye îdî tê bê İslam nexê ê min jî niha min got Ez ê teştek hevîr çêkim û hinek şerbeta şekir nav dekim îdî bû peqlewa. Heta bibe peqlewa ewqa malzeme lazim in û hostayiya wê lazim e. Got ne bi destê wî hostayê bê jê nayê gotin peqlewa. Her hevîrê got şekir kete tê de. Wala di nava peqlewê de jî şekir heye. Naxwe her hevîrê peqlewa ew jî her hevîrê bi şekir ew jî bû peqlewa wilo çê nabê. Bû. Selamünaleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Xêr hatî bira Muhammed. Çaway Seyda baş inşallah. Allah canê te sabe Xwedê ji te razî be elhamdülillah hema wî jî baş bin rehet bin. Elhamdülillah. Wala ez hatim min TikTok vekir min te dît min got ez herim ba wî. Sohbeta te pir xweş e. Ser çavar ehlen ve sehlen. Xwedê ji te jî razî be. Nuqtekek bira nuqtekek min digot tu dixwazî misade bide ez wê safî kim meseleyek bû. Dewam ke Seyda. Dewam ke inşallah. Niha beriya te yekî kunefecî yekî paqlewecî kete canlı yayınê de îdî min li ser wê ornek anî. Min got mesela ew kunefe ew paqlewa mesela hevîra, şekira, ewqa ma şerbeta Malzemê wê hene yaxe filan bêvan heta ku bibê peqlewa ewqa malzeme lazim in û hostatî jî lazim e. Divê ku bi destê hostayekî zane were çêkirin heta bi qîmet bibê navê wê bibê peqlewenelo. Naxwe her hevîrê ku her hevîrê ku piçek şîranî kete nav da dikarê jê re bê wela peqlewa. Em bikarin bi çavê peqlewê lê mêzênin, bi çavê kunefê qedayîfê lê mêzênin. Çê nabe ne wilo? Na. Yanî her hevîrê bi şerbet qîmetê peqlewê nastênê. Êdî naxwe derî dibe dewletê îslamê. Ev dewletê Rojhilata Navî, dewletê Ortadoxî dibe dewletê mislimanan e û zulmê dikin. Çima zulm û neheqî di nava de heye? Heyra hûn bêbextiyê li Îslamê dikin, ew ne dewletê Îslamê na. Ew dewlet nabine dewletê Îslamê. Heta bibe ê naxwe min got peqlewe jî şekir tê de heye naxwe her hevîrê bi şekir tê bê peqleweyê na. Her dewleta got tiştikî piçikî madda Îslamê tê de hebe tu nikarê jê re bê dewleta Îslamê. Heta ku bibe dewleta Îslamê divê ku hemû Quran û hedîs û sunet bibê hakim bibê anayasa. Got bi timamî nebê yonetim, nebê hakim ji wê dewletê re nayê dewleta Îslamê. Eynî weke peqlewê. Her hevîrê ku şekir tê de bê nayê gotin peqlewa. Naxwe her dewleta ku tiştekî îslamê tê de hebê nayê gotin dewleta îslamê. Evane dewletê layîqliqê ne, dewletê komunîzmê ne, dewletê sosyalîzmê ye, dewletê demokrasiyê, qanûnê beşerî hakim in. Ta eleqa wa û îslamê peve nîne. Hemû qanûnê Ewropayê ne û li gorî erê navê xwe dide misliman in, serok û mezinê wa belkî li mêj jî bikin û rojê jî bigirin lê ew ya mislimantî nayê hesêbê. Dibê ku qanûn, şerîeta Xwedê vê Quranê bikine anayasa. Ku ev Quran bi timamî nebe anayasa ew nabe dewleta Îslamê. Erê wala. Ka min got kerem ka tu îlahî kê ji me re nabêjî. Em bêjin seyde inşallah. Veka bi xêra xwe wilo îlahî ke zehf got kezeba me ho bişewtênê û îmana me ho xweş bikê. İnşallah. Ey benim sultanım özüm Hicranım çok gülmez yüzüm Yakup oldum ağlar gözüm Çağırırım hey dost seni Yakup oldum ağlar gözüm Çağırırım hey dost seni Şimdi cisminden cüdayım Kurban canım ben fedayım Yusuf gibi kuyudayım Çağırırım ey dost seni Yusuf gibi kuyudayım Çağırırım ey dost seni Yüzüm gülmez şu dünyada Kaldım artık ben sılada Hüseyin'imle Kerbela'da Çağırırım ey dost seni Hüseyin'imle Kerbela'da Çağırırım ey dost seni Gezinirim otağında Ateş yanar şu bağrımda Musa ile Tur dağında Çağırırım ey dost seni Musa ile Tur dağında Çağırırım ey dost seni Maşallah barakallah maşallah Xwe Teala bereketê tê xêrê dengê te da ev deng her tim bi dengê zikrê Xwedê Teala inşallah berdewam bê. Allah razı olsun hocam. Rabbim razı olsun inşallah. Ee, Ala bi zikrillahi tatma'innul kulub. Ala bi zikrillahi tatma'innul Rabbi alemê dibe bi bîranîna Xwedê qelb mutmaîn dibe. Bi bîranîna Xweda. Gelek gotinek gotineke zehf xelet dina milete heye bê muzîk gida reha nexê. Em muzîka fahş û çepal van kilamê fahş û çepal û pîs tişta haram ew ne gidaya ew bêtir insana pîs dike. Mesela ew gelekê ku ne heyranê van şerqî ciyana ê weka vanê meşhûr tedî jilêta li xwe didin, kêra li xwe didin, esrarê dikişênin, êroînê çiqa li şerqiyê wan sanatçiya guhdarî dikin dibine alkolîk, dibine tînercî. Dibine esrarcî, dibine jilêkçî. Ê ka te digotin digo rehim gidasiya. Niha wana çi qal wa şerqiya li wa sanatçiyê niha mirin. Ew sanatçiyê meşhûr ê go taqîbçiyê wan bê, ê go heyranê wa bê, ê go fanatîkê wa bê hemû tînercî ne, hemû esrarcî ne, hemû eroîn in, hemû jilêta li xwe didin, kêra li xwe didin, xwe dikujin. Ev ne gida ye. Gida ew e Zikrê Xwedê ye, gomo Xweda bêne bîra xwe. Mesela te behsa Mûsa pêxember kir, te behsa Yûsif pêxember kir, te behsa Yaqûb pêxember kir, te behsa Huseyn te kir. Yanî di nava vir de wextê ku mirov bifikirê gelek ders û îbret tê de hene. Ha ev wê ji rihê miho re wê bibe gida û wê bibe huzûr û xweşî. Elhamdülillah. Xwedê kêm neke Seyda. Xwedê ji qelbê me kêm neke. Me Hadi wan va qebûl sanatçiya ava sanatçiya te dî zaf gotinê fahş û çapal di nav şer hemû behsa pîreka dikin. Zafê va şerqîciya behsa tiştê heramî tê de hene. Çiqa li wa li wa xelk li wa guhdarî dikin bêhtir xira dibin. Bir insan e, neyle yaşarsa öyle bu dünya hayatından göçer. Allah iman ile Kur'an ile göçmeyi nasip Amin valla. eylesin inşallah Seyda. Amin. Şimdi Miro temaşevanê me ka yeke Kurdî jî ji me re bêje. Kurmancı Seyda. Ha valla tu bêjê baş e ya. Deqek müsaade dixwazim inşallah Seyda. Bêhna xwe veka, îşê xwe bika, kengî müsait bûyî. Damla çava rojiyê xira nake gelî temaşevana. Damla çava rojiyê xira nake lê ya guha û ya poz ya bêhvilê ew rojiyê xira dike. Erê. Allahümme salli ala seyyidina ya Muhammed. Sana selam olsun sana. Sensin alemlere rahmet. Allahümme salli ala seyyidina ya Muhammed. Sana selam olsun sana. Sensin alemlere rahmet. Tu Medine dahi, tu nav kalbahi. Navete Muhammed lemin, tu li ser çavayî. Navete şirine, navete delale. Me beriya te kiriye ya Resulallah. Canê min heye ji boriya te Qurbanê Resul mam hîviya te mam hîviya te Hesreta te li nav qelba ye Sela selam li ser te ya Muhammed Hesreta te li nav qelba ye Selatu selam ya Habiballah. Sonsuz selat ve selam Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın üzerine, ashabının, ehli beytinin üzerine olsun inşallah hocam. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Xwedê ji te razî bê bi xêra wilo me selawat me anîne bîra xwe me selawat dan erê wela Xwedê ji te razî bê. Dinya wisa ye. Firset hat destê me ji bo Xwedê ji dilê me çawa derkeve. Serê sibê ye normalde deng wisa wisa dernakeve Seyda. Ji Xwedê ye, ji me tiştek tune ye. Hema şevanekî me dibê el qistexanê me Xwedê Teala şîfayê jê re bişênê dibê wela bi va îlahiyê wa giriyê min jî hat Xwedê Teala şîfayê selametiyê jê re bişênê. Amîn amîn inşallah Seyda amîn. Xwedî yar vê yardimciyê wan be ew xwe nexweşiyê danin li xestanê nin li ku derê kî siqintî daye Xwedê yar vê yardimciyê wan be Seyda. Belê yanî nexweşî ji mislimanan re dibe kefaretê gunehê wan. Çi were serê mislimanî yan wê xweşî were yan nexweşî were her du jî jê re dibine xêr. Heger xweşî were rehetî û ferehî û xweşî bê wê şikir bike dîsa jê re xêr a. Û heger bela musîbet û kul û derd bên zehmetî bê ew ê li ser sebir bike dîsa jê re xêr a. Yanî bi her du hawaya îlla jê re xêr a. Kul û derd û bela musîbet bin wê sebir bike jê re bê xêr. Xweşî û rehetî bê keyfxweşî bê wê şikir bike dîsa jê re bê xêr. Ev ji xeyrî mislimana pê be ji ti kesî dî re neka. Nîna. Heçî yê ku ne misliman bê xweşî bi ser de tê bitir dibe bi ser xwe ve çê. Xwedê ji bîr dike nayêne bîra xwe. Kul û derd bi ser de tên dîsa li ber Xwedê dirabê isyana dike her du jî jê re dibine guneh. Lê ê mislimanî ne wilo ye. Ha divê kefaretê guneha. Erê belê. Pirsat mêzênim heval aleykum selam. Ser çavara. Erê erê Ya çiqas stranê ku stran bin, helbest bin, tişta heram û guneh tê de tune be yanî teşwîqa li ser Iraqê, teşwîqa li ser zinayê, li ser keçika û kurik û keçik ku êdî nêzîkî zinayê nebin, wê tiştê wilo ku tê de tune be zerara wê nîne. Lê ku ser tiştê wilo hebe, axleb weke vanê ku niha di piyasê de zehf meşhûr in, îllah li ser yanî kilamekî ku keçik tê de nebe, helbest û şîîreke ku behsa keçika û pîreka neke kêm e yanî zehf kêm in. Ev axlebê wana bi vî şiklî ne. Lê ê ku ne bi wî şiklî be yanî tu ew ka wê nînim ho karê guhdarî bikê. Ha wextê ku hate aşiriyê ku êdî min ho meşgûl bikê ji zikirê Xwedê êdî ne baş e. Elhamdülillah ya Rabbi şükür. Lê yerhamukallah. Yehdîne ve yehdikumullah seyda. Em yek çi karî be mijûlî em te rahatsiz nekin seyda. Bêje bêje. Erê erê. Xwedê nasîb ke. Giydim beyazları, düştüm yollara. Ya Rab nasip eyle cümle kullara. Nice aşıkların gönlünde yara, ne güzeldir yara. Kabe yolları, nice aşıkların gönlünde yara, ne güzeldir yara. Kabe yolları. Yaklaştıkça Kabe'ye heyecan başlar. Buğulu gözlerden süzülür yaşlar. Öyle bir hasret ki bitmeden başlar. Ne güzeldir ya Rab Kabe yolları. Kabe yolları. Bu gece vuslatı yaşar gibiyim. Çöldeki Mecnun'dan daha dertliyim. Ben ne avareyim ne de deliyim. Şafakta vuslat var yetişebilsem. Ben ne avareyim ne de deliyim. Şafakta vuslat var yetişebilsem. Özledim özledim onu özledim. Onun hasretini kalbe gizledim. Özledim, özledim, onu özledim. Şafakta vuslat var, yetişebilsem. Şafakta vuslat var, yetişebilsem. Bir ateş misali yanar dururum. Yeşil yaprak olsam düşer kururum. Ağlayıp başımı taşa vururum. Şafakta vuslat var yetişebilsem. Ağlayıp başımı taşa vururum. Şafakta vuslat var yetişebilsem. Belê Xwedê ji te razî bê. Allah Xwedê razı xêra olsun te qebûl Seyda. kê. Xwedê ji we Xwedê ji razî te bê. razî be inşallah. Xwedê li vî dünyayê li axiretê Xwedê zehmetî zorî nede nede Müslümanan. Amîn. Vî dünyayê imtihanê me ye dünya axiretin tarlasıdır. Biz ne ameli ekersek o amelle gideriz. Vallahi ne anne, ne çoluk, ne çocuk hiç kimse kalmayacak. Bizimle bir amel gelecek. Aleykümselam. Ondan gayrı Allah'ın rahmeti haricinde hiçbir çıkışımız yok. Rabbim Nasıl? Esmaül Hüsna bütün 99 ismi hürmetine ümmeti Muhammed'e rahmet etsin inşallah. Amîn. Seyda Amin. Fatih'te Oğul be ser çava Xwedê xêra te qebûl kê. Xwedê ji te razî bê ser çava ratî. Allah'a emanet Seyda. Alem ve selam. Oğul bê. Ser çavana. Gotiya temaşevana me Gula Bazî dê gotiye min bêne weşana zindî ser çava re kerim ka weşana xwe ya zindî veka. Ya wela ew çapik ne tiştekî xweş e. Hewceyî çapika nake. Ecrîn pirsek kiriya behsa Remezanê û xebatê min ho di heyva Remezanê de bişixulê ma guneha an na behsa tiştekî kiriye min fêm nekiriye. Belê gula bazî dê me ji me re dişênê pey re bişêne. Ha. Selam Hevalê aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Seyda Şayro. Baş in canê wisa bin hûn çawan in? Baş Xwedê ji te razî bî rehmet. Wala em jî çûn em hatine îş. Baş e hûn hûn zeytûna biçin hûn ev zeytûn in ev çin e? Ev darê zeytûnan e ama em nişê betonê dikin em nişê dîwar beton înşat em müteahhîtlê dikin. Ha hûn li kû de ne? Hûn li kû de ne? Em li Îzmîr Urla ne Urla. Ha ser çava ehlen ve sehlen. Çavê te ne îşe Xwedê ji te razî bî Dîdî rehmet bê tişkû gula. dî tişkû dî. Ez ji Mêrdînê me ez ji Mêrdînê Stewrê. Ehlen ve sehlen kîjan gundê Stewrê? Dêrslavê me Dêrslav. Ya Dêrsilafê nas dikim ya ez zaf tê re çûme derbas bûme Dêrsilafê Walla. em çûne mesela Xanûserê Xanûserê Qerepêçê tu Qerepêçê nas dikê Qerepêçê Dêr nas dikim çawa nas nakim. Tamam ez malayê Qerepêçê bûm Walla baş gundikê ser Hacî çawa. Serçamneş ez zaf hatime Girmalik Dêrsilafê mala mala apê mal Girmalik bû Girmalik. Belê belê ez wan nas dikim Girmalik belê rast e. Hecî Hêcî nas dikî? A Hecî Hêcî nas dikim. Halê min heqa wîna. Ser çavar ehlen ve sehlen. Ez 13 14 sala ez malayê Qerepêçê gundikê Hacî Bedriya bûm. Baş ser çava ser çava halê Seyda. Ez niha li Xelîla ma. Baş elhamdulillah Xwedê ji te razî bê. Çê ez û birêm wan waw jî li vê de erebê de neslava de dikin. Baş a qewet bê ji we re Xwedê rehetiyê ê qewetê bidê we inşallah. Xwedê ji te razî Baş be. elhamdulillah canê we sax bê Xwedê ji we razî bê. Êdî hûn şehata çê dikin. Erê wala Kerem kin min got pirsê we hebin. Kerem kin pirsê we hebin. Pirsê we hebin kerem kin. Pirsê me karî wazena ji me re bikî. Pirsê me jê Walla madê Ey got pirsên we hebin erê. Ji me re dua bike û wazena Xwedê ji we razî bê. Erê wallah. Divê zilamê min di heyva Remezanê de donera wî dikana wî donerê heye xwarinê difiroşê ma çawa ye. Di heyva Remezanê de divê ku Misliman li qunta xwe bigirin xwarinê nefiroşin. Newro. Çê nabe. A kêr nayê. Na wala ne baş e. Erê. Wala hevalekî me heye xwarinê dibêje firoşim. Ew jî mezra fila ye mezra fila. Mezra Müslümana, mezra erê. Na wala kêr nayê haram. Navê Erê navê wê wilo ya. Lê em di nav hev de em dibê mezra Müslümana. Erê. Kêr nayê wala. Erê erê na ez wa gund hemû nas dikim lo. Ez wa gund hemû nas dikim. Erê erê ew dera. Wala Na wala haram e guneh vê ku Müslüman wê rojê li quntê xwe bigirin. Xalê Seyda Erê wala. Em em havînê ez sorê işte sormuştum. Aneka xoş e deberî em ne 10 sala pê 6 sala. Havînê em îşê betonê dikin îşê betonê. O dünya germ o beton zanî em çawaye. Ku helikopterê tê nexî wê ziwa bet nekarî pêlo. Zamanê o insan tî dibe û ama dibê xwe dikeve xwe dikeve. O xwe dixe bin avê çawaye. Tu şinavê tu xwe têxê bina avê xwe de bikê ziran neyne. Yani hem zane ku wilo ye û tê çû. Na na rojî xira nabe rojî rojî wilo xira nabe. Tu avê xwe de bikê û serê xwe bişî av rojî xira nake. Erê aneka rojî xira nake de ku tu yê mehê neşolî xêrayê çi ye? Tu yê mehê neşolî tu bezê mehê naşol. Ya wexta ku wexta ku tu zanibê Tê nikar bê rojî bigirê wê mehê ne şixul e. Ha got tu bişixulî rojî jî bigirê tu çinabê. Lê got ew şixulê te bibe mani'ê rojiyê em ê bê wê mehê ne şixul e. Hema hesêbika wê mehê şiî ji dest te neket. Ma ji moj nêza namirê mehekê. Erê. Xebera te xalesî da. Tam xalesî da te fazla negirim. Baş o xur bê ser çavara ehlen ve sehlen. Ol be Xwedê ji razî be. Ol be. Gula Bazîdê kerem ka qemera ji me re bişêne. Weşana xwe ya zindî veka. Ez nikarim te taqîb kim te hesabê xwe ozel kiriya ha vaye tamam me taqîba te kiriye canî yayîna xwe veka. Ya bila neşixulê. Di wê heyva Remezanê de ku li qunte vekirî bê bila neçê di wê li quntê de bila neşixulê. Gula bazî dê kerem ka canî yayîna xwe veka û tê li wê dirê karibê qemerê bişênê. Belê gula bazî de kerem kam benda te na. Kamera ji me re bişêne. Çênabe. Here canlı yayına xwe veka. Tu ji xwe re canlı yayınekê veka û li wê dirê li xwarê li milê çepê di heleqe hene pê li wir bika navê min ê xuya kê ê ku di canlı yayınê de ne dikarê ji wara kamerayê bişênê. Ê ku rojiya xwe xira bike, ew ê rojekê qeza bike. Te îro rojî xwar, tê qeza bike rojekê. Lê wexta ku jin û mêr têkiliya cinsî rojiya xwe xira bikin, de bi ro têkiliya cinsî bikin ew ê ew zilam wê deh heyva rojî bigire. Ji xeynî wê roja ku xira kirî deh heyva li ser hev cezayê wê wê du roja li ser hev rojî bigire. Gula bazî dê tu xuya nakî. Ha, ha. Ser çavar ehlen ve sehlen. Belê kerem ke tu bi xêr hatî. Selam aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Ehlen ve sehlen. Hocam nasılsın? Başın can sabi. Xwedê şazî hûn çawan in? Baş hocam tê deste te Xwedê ji te razî be. Dengê te xweş nayê, dengê te qut dibe. Hocam şimdi geliyor mu? Ha, baş e baş e dengê te tê. Kerem ka. Hocam benim size birkaç sorum olacak. Merak Ha, ettiğim kerem ka. sorular var da. Tu bi kurmancî zanî? Hocam ez kurmancî zanim ez kurmancî te fehm nakim. Ya çima tu fêm nake ya ma kurmanciya min e çiloyê ma ne İngilizce di nav de ya. Kurmanciya min kurmanciya safî ya. İngilizce di nav de nîne. Tirkî di nav de tune ya. Erebî di nav de tune ya. Kurmanciya safî û zelal a. Te de kerem ke bêje. Tamam bêje bêje. Tu bêje ez fam bikim. Hocam benim bir tane kuzenim var. Kuzenim 3 yıl nişanlı kaldı. Bundan bir hafta önce nişan attı. İmam nikah vardı. İşte e, nişanlısı da İstanbul'da hiç, olduğu için gelmedi. Sesim geliyor mu hocam? Wala deng qut dibe. Yani deng ara sıra kesiliyor. Hocam şimdi geliyor mu? Ha, şimdi, hele, hele söyle. Hocam nişanlım 3 yıl nişan, ay, e, kuzenim 3 yıl nişanlı kaldı tamam mı? Nişanlı Ha. attı. İmam nikahı da vardı. Eski nişanlısı burada değildi. İstanbul'da ya telefonda imam nikahı boşadı. Öyle kalıyor Ha. mu? Ha boşanıyor. Ya imam nikahı değildir. Bu dini nikahtır. Bu imamın bu nikahın imamla alakası yoktur. Buna dini nikah diyeceğiz. Buna imam nikahı demeyeceğiz. Yani bu nikah imamların değil ki. Bu dini nikahtır. Ee, bu bir. İkincisi ister telefonda söylesin. Ben seni boşadım. Seni boşuyorum. Sen benden boş ol. Min tu berdayî. Tu ji min berdayî bê. Ez te berdidim. A got tiştekî wilo gotibê tamam hate berdan. Evet hocam. Evet. Fêm bû? Evet hocam. Tamam anladım. Dengê te qut dibe carna xweş nayê. Erê. Hocam şimdi geliyor mu? Fırsat başka soru var mı? Başka soru. Hocam bir tane yine soracaktım. İki tane yine var. Evet. Hocam ben e, kapalıyım tamam mı? Ben tesettürlüyüm ama pantolon giyiyorum. Pantolon dize kadar uzun da giyiyorum. Bunun günahı var mı? Ya valla örtünme örtünme sayılabilmesi için geniş, uzun yani diz, de, e, dizlere kadar o hani o ne diyorlar velhasıl e, dizlere kadar ve pantolon gözükse pantolon sahi neyse gözükürse o sayılmaz. Yani o te, Evet. tesettür sadece saçların gizlemesi, saçların kapalı olması değildir. Vücut hatlarını belli etmeyecek. Evet hocam. Güzelliklerini belli etmeyecek. Yani bu kadının çirkin mi, güzel mi, şişman mı, zayıf mı, e, nasıldır, e, vücut hatları belli olmayacak şekilde öyle bir giyinmesi gerekir. Yani baktığın zaman bu kadın nasıldır? Güzel mi, çirkin mi belli olmayacak. Zayıf mı, şişman mı, neresi e, nasıl, vücut hatları belli olmayacak şekilde e, olması gerekir. Maalesef şu andakilerin hiçbirisi böyle tam tesettürü e, riayet etmiyor. Hocam peki diğer sorumu sorabilir miyim? Ha, Kerem Kam. Hocam şimdi ben e, 4 yıl Kur'an kursuna gittim. Kur'an-ı Kerim'i ezbere biliyorum. 3 defa hatim Yani. yaptım. Hocam ben e, mesela bazen mezarlığa falan gittiğimde e, Yasin-i Şerif'i ezbere bildiğim için hiç e, Kur'an almadan kendim okuyorum. Teslim ediyorum. Öyle kabul oluyor mu? Yani kabul oluyor. Neden kabul olmasın? Yani illa bakarak, Kur'an'a bakarak okumak gerekmez. Ezbere bilsen, velev ki abdestsiz de olsa insan abdestsiz de nama- e, Kur'an-ı Kerim okuyabilir. E, dokunmadan, Kur'an-ı Kerim'e dokunmadan Hocam ben ezberesinde ezbere biliyorum. varsa ya da, Bakmadan bak, ya da okuyorum. telefondan bakarak e, okuyabilir. Hiç farkı yoktur yani. Hocam ben mezarlığa gittiğim zaman bakmadan Yasin-i Şerif okuyorum. Teslim falan da okuyorum. Teslim ediyorum. Evet evet olur. Kabul olur. Çok güzeldir. Yani Kur'an-ı Kerim'i hıfz etmek, Kur'an-ı Kerim'i ezbere bilmek e, güzel bir nimettir. Fakat en önemlisi de manasını bilmektir. Yani hem hafız hem manasını bilmek çok güzel e, bir nimettir. İnşallah manasını da öğrenirsin. Manasını da öğrenmeye zaman harcarsın. Manasını biliyorum. Ben de hocalar bana öğretti. Ben manasını hepsini biliyorum. He. Mesela ne diyor? وَلَا يُبْدِينَ Bana زِينَتَهُنَّ وَقُلْ لِلْمُؤْمِنَاتِ يَغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنَّ Evet. وَيَحْفَظْنَ فُرُوجَهُنَّ وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ إِلَّا مَا ظَهَرَ مِنْهَا. معنى له يعني ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن. Ha, ne oluyor? Ya, ayet sabır devam ki. Evet. Tamam hocam. E, Teşekkür başa ederim. Allah razı olsun. çabara Kudey xirata kabul ki enen ve sehlen. Oğul Allah Bey. razı olsun hocam. Çok sağ olun. Çok Oğul Bey teşekkürler. çabara. Ee, Çabara enen ve hoşça sehlen. Oğul Bey. Em jî em ê li vê dê weşana xwazin nîv dawî bikin mala we tev de ava Xwedê xêra û qebûlkê Xwedê ji we razî bê. Bimînin di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.